Gel gel gel. Tamam. Navê Xwedê mezin û dilevan. Şev baş, xêra newetê. Bi rastî hê jî ev e serê çend roja mangî bû li gel me. Vê textiya hilbijartinê encûmenên nêrên Iraqê wekî ya diyar ev rike deyî 10 roja dengdana giştî bû seranserê Iraqê û li parêzgeha Duhokê. Xweşhalî ve em bêjin dîsa ku komîsyonê di van hilbijartina jî da serkeftin îna و hilbijartin bi şêwekî giştî em bêjin bi şêwekî destpakî و demokrasî hemî Iraqê و li parêzgeha Duhokê hate birêvebirin و dîsan me dît rastî dengder ev cara de gelek azad bû ku bû destnîşankirina nînerên xwe li encûmenê nînerên Iraqê. Ser mustewê bazina em dê ev cara hilbijartina elan kirin me hilbijartinê taybet de wekî dibêjin hema amaje bi jimarê giştî de dê vê carê ser mustewê bazina dê bi hewe elan kirin we dîsan dê we rêjê her bazinekî jî we rêja pişikdarî kirinê li parêzgeha Duhokê. Li bazinê êk Duhok Amêdiyê jimara wan dengderê ku maf hebû pişikdar bin 309 dengder 309846 dengder bûn ku ji kuyê wan 166390 dengdera dengê xwe daye ev rike di van hilbijartina de li bazinê êk و rêja pişikdarî kirinê li bazinê êk 54 sedê bû li bazinê du Zaxo Sêmê. Jimara wan dengderê ku maf hebûy pişikdar bin di hilbijartina de 247 737 hezar dengder bûn و jimara wan kesên ku dengê xwe day 115 369 dengder bûn و rêja pişikdarîkirinê di bazinê du de 47 sedê bû, li bazinê sê Akrê و Berdereş û em bêjin Şêxan jimara wan dengderê ku maf hebûy pişikdar bin di van hilbijartina de 220 557 hezar dengder bûn و ew kesê ku dengê xwe li vî baziney day 127 128 dengdera ku pişikdar bûn و dengê xwe da li vî baziney ku bilindtirîn rêje pişikdarîkirinê bazinê sê da rêja 58 sedê bû. Jimara wan kesê ku am bijîn parêzgeha Duhokê maf hebû pişikdar bin dengdana giştî de 778 140 hezar dengder bûn و ew kesê ku dengê xwe day evroke li parêzgeha Duhokê dengdana giştî de 408 887 hezar dengder bûn. Rêja pişikdarîkirinê li parêzgeha Duhokê di van hilbijartina de giştî 53 sedê bû. Li vêre bi rastî pêdiviye em spasiya yekem car îdara parêzgeha Duhokê bikin, polîsên parêzgeha Duhokê, fermanberê komîsyonê, agirvemirandinê, bi rastî perwerde gel me bû, zanko û hemî ev bijîn ev dam û dezgahê girêdayî bi karê komîsyonê ve gelek xizmeteka baş bû me kir و hawkar bûn gel me bû em bijîn serxistina vê prosesê. Dîsan em ji bîr nekeyn fermanberê me komîsyonê, taybet yê bingehê me rastiyên tomara biyometrî bû ma wê eşên bijme te pitirş ne heyvaye şev û rojê kar dikin bû serkeftina vê prosesê. Dimayîk xal min divêt amaje pê bidem ku şaşeka erdanetayê cid online hête danan li parêzgeha Duhokê û hemî parêzgehê diyê li Iraqê li hotêla Jiyan me şaşeya destnîşan kirî و em yê ser xet her wextekî em hatîne agadarkirin şitayê encûmenê komîsyaran vel Bexda ekser ev netayîcet em bijîn yêt faîza evêt ku muraşehê serkeftî û parlemana Iraqê ekser dilwêrê şêwekê online hêne eref kirin. Fe her wextekî Bexda agadariya me kir ekser em jî dê em bijîn bangaza xwe bêjine hemî dezgehê ragihandinê û hemî kandîda we nînerê danê siyasî. Spas bo amadebûna berêzan. Berêz ez Heyder Dûskî ji Gav News. Gelek bingehê dengdanê taybetî nava senterê Duhokê gazinda wê çendê hebû her dubare bû ew kêşeya dengdana taybet da ya Pencemûrê geleka jî gazindeş diyarbûna navê war. Her wisa eger ew biraderê digel te Komîsyona Bilind ya Serbixwe Iraqê. Belê, Sêda Heyder digel me. Kurdî بسیار جيت عربي. كيف؟ بالنسبة لل يعني الاشراف للانتخابات اللي كنتوا هناك على مدار اليوم، اهم مثل ما يقولون الخروقات اللي انتم شفتوها بالنسبة ل مثل ما يقولون يعني اعتراضات المرشحين شنو كانت؟ السلام عليكم. ابتداء احنا نشكر الاخوة الاعلاميين على تغطيتهم هذا المؤتمر الصحفي، ونشكر السيد المحافظ وقائد الشرطة على تامينها كافة مراكز الانتخابية. بخصوص سؤالك في هذا الموضوع، الموجودين على كافة.